Silav bo hemî hevala cemaetên hemî bi xêr hatin ji bo vîdeo pisyar û bersiva yekser em dê dest bikim. Ev vîdeo gelek dirêj nebe pisyareke dibêjtin kî harîkariyê we diket bo vî bernameyê. Ya harîkariyê rastî ma wekî em zanin yanî wekî hîn jî didan bername nebûye gelek ji me yanî hindî çend heyveke me bername dirêz kir yanî negeştiye wisa cihên mezin yanî cihên bilind ku harîkariyeke mezin bête kirin. Lewma me tenê çend kesekîn Wekû di nav xwe de merdê me mişkîlek yan jî mişkîla kesekê yan jî kesek nexweşiya xwe mişkîla xwe me dibêjîtin ema em hemî şiloya xwe ve wê mişkîlê bo yekû dibêjin û her kişme şiloya xwe ve nesîhet û şîreta digertin û wê kesî peyda diketin û mihawela diket ku wê mişkîla safî ketin û pêk ve dibîne harîkar. Yanî çi kes nîne ma re bixwîne. Pisyareke dibêjî we kengî ev bername çêkiriye? Xwedê ev bername teqrîben Hema di mayk postê ewil postê me belav kirî ka kîşik bû hema du rojê de me dest pê kir û me çêkir hema ela neyê hesab ya ji ew ew postê di mayk me belav kirî 15 heyva heft bû hema bêje wî wextî 15 heyva heft 2019 wî wextî me yê dirist kirî. Pisyareka dî bêjît çîrok û babetên we gelek dixweşin erê hîn ji tev xwe wisa fêrî van şîreta bûyne an hîn ji cihêt dî diînin û bo bernameyê dibêjin. Ya vê meselê ev çîrok û babetên em dîn yanî ekîd ma her kesek bi xwe borê nesîhet û şîreta digerît. Her kesek ji êkê dî fêr bît. Her kesek ji nesîheta ji êkê dî fêr bîtin û bi xwe dînitin û dirist ketin û bo kesekê dî dibêjit. Ekîd em yanî eger em her meşnik xwe xwe başnik xwe dirist kiriban me çi cûre em zanîna def me peyda nedibû. Em hemî dema kesek bêjî kesekê dî dibît bo nesîhet û şîreta. Çi bibim kes bo te dibêjin tu van nesîheta bo yekê dî bêjî. Ji ew tu dê bo yî bêjî ew dê bo yekê dî bêjî. Yanî her yek ji êkî fêr bîtin. Ji ber dê em jî yanî Bi horoktir gelek cura dê babatên xwe ji hinde cihayên yan jî gelek cura ji ayetên Quranê yan jî ji mamosteyên zîrek û şorazan jî her yan jî serhatiya û mişkîlan wisa ev tişte hemî yanî hatiye dirist kirin jiyanê de her yek şekî fêr bîtin wekî fêrbûnekê ji li hemî kesa ve. Hêja gelek cura em babetin wisa dînin ji hindî û gel hindekên dî hemî ya têkel kin kêne babetekê cêwaz ku yê şinî ka bide diyare kirin wekî van çîrokên û babetin em belav kên dibî bu carekê bin xwe bine dirist kirin çunkî ji gel re xwe ve têkel bûyîn û Wekî dijin de babet me ji vêrî ne ji vêrî me hemiyê têkel kirîn ku tiştekê niyê jê derketî. Ev jî her senedî didmîtin ku zanîn def mirovî pitir peyda bîtin û ev zanîne li def mirovî dimînin. Pisyara min ew e erê hinde cara babet û mişkilê niştê ku we dihên û dest xweşiyê we dikim. Ev ê pisyarê erê bi xwe zêde zêde gelek cara niştê ku me dihên yanî taybet hemîş wana ew jî ser hecêkirinê ne yanî gelek cara nefsî pisyarê ser hecêkirinê nefsî tiştî dihêtin. Ji ber hindê Hema demê tiştekî wisa dêt em yekser hema babetên dirustkirî me yê tên wan me gelekî çêkirin em bo firit keyn û hinde tişteke zêdehiyek afneka zêde hebît em bo dibêjin û ya dê jî ji ber ku gelek cara ji têk dihên ji ber hinde em xelekên xwe mihalekên yekê jî ya dê cudatir li bikin eger ji têk bûn em xwe xelekê têlîn û nakêne xeleke û dirust nakeyn. Baş e bo çî hîn bernameyê bi rêkên cantir na pêşkêş ken gelek kesên zîrek heyn dê harîkariya we ken bo şûlê montacê û vîdeokirinê. Û spas. Ya vê pisyarê ez çi ji me de yanî ez xwe yek ji wan kesim e şûlê montacê û filma tişt wisa dirist dikim. Wekî tu eger tu çîseke kanala min ê youtubê production wêrê hemî şûlê professional çi wisa yanî gele berrast im û dirist dikim heta filmekî yan tiştekî zor belav dikim. Ji ber hindê eger vêrê ji we bikim wêrê ji we bikim hema dibite kareke gele gelek mezin yanî ser me yanî ez nagihim hema cewab çi kesê bidem hema şûlê me hemî ser montacê çi dikin. Ez bi xwe hez dikim di haydû de yanî rojê bihê de tiştekî wisa bikim bes bi wekî nûke Tu dizanî destpêkek e, înşallah hêdî hêdî pêngavên maser diavêjin lîv borîna de. Eger yekî viya bîte ha bihête di gel bernameyê we û harîkar bîtin divêt ew kese yê şaraza bîtin yan jî hemî ma kî bît dirist e. Xwedê ez nizam tu bêjime te li vêre ez ku ez zam yanî ekîd eger hindî şaraza bît baştir e hindî borin saetê pitir def hebît baştir e bes bo Kesên din jî em hemî kes jî mîna ew kes in. Yanî her tu çi kes bîte çi nesîhet li te hebît yan jî eger xwe te çi nesîhet jî nebe tu bi xwe jî dişêyî eger tu bêhet gel bernameyê û berdewam gel bimînî tu bi xwe dê nesîheta û şîreta û zanîna li dev te peyda bîtin tu têgehî. Ji ber hindê ez xwe dibêjim ama her kî kesekê divêtin kî bîtin her kesekê divêtin hez ketin beşdar bîtin ew dişêtin yanî rîsalekê bi bernameyê fireket. Wetka xwe ber şûlê pîç a bes hema hîn dikê min çi be. Ez zam cuma dê gelek jî bêjin bila te her bersiva vî nede bo yan jî bila te her balof nekir bo dê gelek jî bêjin ema bila her balof yan jî çi yan jî ema xwe ji xesp kes bi sava mêjûlke yan jî bersiva wî hema her ji binî nedin. Bes min vêrib tenê viya evê komentê bî me xwar çinkî gelek car eger pisyareke wisa hat bîtin yan jî komenteke wisa ser postekî me yan jî kesekî wisa rîsalek me wisa fire kir û tiştekî wisa got bî min viya Bes bi vana xwe re wisa diyar dikim ev ên wisa ka ez çawa bersiva bidem yan jî ka çawa em bêjin. Wekî tu dibînî hema bes min min. Axiftina wî xwend, ka çawa min xwend ez wisa hema ser re borînim û dihilme wisa her çi bersiv an jî îhtîmalên pêna dem ji binî. An ku bû çi çi diyar kem ez vêrê? Ez besî diyar kem ku tu axiftineke wisa dibêjî yan komêdeke wisa nivîsî yan bes tu wextê xwe borînî her xwedê kes bersiva te nadet. Ew ê bersiva te jî de dê komênta wî jî cem em dihêlim wisa ku kes bersiva te nadet hema wî hala dî dabî. Vêca lew hindî komênta te komênteke seqe nebît ya gelek kirê nebît tiştekî wisa bîtin tiştekî wisa nebît ez komênta te jina û diher hilme li wêrê da bo te diyar bît ku kesê civa te nedaye û hindî keseke civa te jî wekî min ke gotî komênta wî lê jê be û nalme. Rên keyf xweş in ku we ev bername çêkirî yan hîn peşîman bûyîne piştî hîn bînin gelek mişkîle gotin din xelkî bi we dihin. Û pisyareka dijî car de pisyara ewlîka bidem bersiva yekê erê hîn keyf xweş in ku we ev bername çêkirî yan Ekîd çi pê nebet em keyf xweş in yanî her çi mişkîle bîtin çi tiştê wisa bît ez xwe yanî li destpêkê hemî dema min hez kir yanî her kesekê mişkîlek hebû wextê xwe berî em vê bernameyê çêkin her kesekê mişkîlek hebû min hez kir mişkîlê wî zanîbû horîkar bûn gel wî yanî piçekî horîkariyê bikir yanî min hemî dema hez kir yanî barê xelkê di ser zivikin çi kes bîtin çi mirovek bît çi kesekê nêzîk bît çi hevalak bît çi hema çi kesê cîhanê bîtin bi zirman bît yan ne bi zirman hema çi kes bît hemî dema hez kir yanî horîkar bûn gel kesên wisa ji ber hindê Demê mirov digihîte armanceke xwe, hedefeke wisa, hemî dema mirov dê keyfxweş bî ser vî tiştî. Wekî tu car peşiman nabî bi ser vî tiştî. Û di pisyareta duê jî bixîn ku te çi gotiya dî de. Û pisyareke jî her wekî vê ye. Hîn îs'aca xwe nabînin demê hîn wisa wextê xwe mişkilên xelkî ve borînin û gelek harîkariya dikin. Çinkî ez dibînim ê Eve karekî gelek sergêjî ye û dest xweş bim. Kî di manê pisyarê te jî her çar te xwe gotibê kî yekê bû. Nexêr ma dê bo çi îshaca xwe. Ew kî tiştekî ye kî dibêjin cihê îshacî yanî wextê mirovî çi tên gelek cara mirov wextê xwe gelek gelek borîn tên ser vî tiştê wisa yanî gelek cara mirov karekî xwe ve mijûl e yan jî hedefeke xwe yan jî şûlekê xwe dike din yan jî tiştekî wisa ve mijûl e din mişkileke wisa hat yan jî kesekî hat gazin tiştekî ro her Daxwaza harîkariyê kir û gotî me fişilakî vî kemê zêtirî em harîkariyê dikin tiştekî wisa. Ji ber hindê ez dizanim çi pê nebe bile cihê îz'acê tiştekî wisa yanî wext borandinê tişt wisa ekîd. Bes bi wekî me gotî yanî gelek keyf û mirovî têtin yanî demê mirov kesekî yan jî harîkarî wekî kesekî diket xwe heta harîkariya wî jî neşit harîkariya jî diket û mişkilaya jî wî hel neketin yanî keyf û mirovî dê harêtin yanî ku mirov yanî bûya destê harîkariyê bilind kirî bû kesekî mirov dilê xwe de yan jî nefsê xwe de yan jî bi yek bêjin naxê xwe de bi yekî hest bi aramiyê diketin û hest Hindê diket û serbilindiyê diket ku mirov jî êkê ji beşer e yanî mirovê karekî mirovatiyê diket. Lama hindî pisyarek bêt yan jî mişkilek bêtin hindî bi te cihê îz'acê her keyfxweşiya me ye û serbilindiya me ye û yanî bi te cihê hindê ku aramiya me û keyfxweşiya me pitir dibiketin û bilind biket. Min gelek hez kir ev bername bi baş şêwê zîndî û harîkarî wisa hat bakirin da gelek xweştir bît. Erê we li ber nîne hîn we bikin rojê bê de. Ez xwe jî gelek gelek hez dikim we bikim rojê bê heta û ez xwe jî gelek gel vê niyetê me û niyeta min jî heve bi xwe ye bes bo rojê bi heta wekî min gotî bernama nebûye çendek me dest bigirî inşallah hêviya Xwedê hêdî hêdî roj bo rojê dê mihora keyn bernameyê pitir berbalave keyn û bigihîne merhelên pitir bilind û pitir harkariyê zêdetir lê bikeyn. Û heta nika çend mişkîlêt xelkî çareser kirîne û heke gelek bin bo çî hîn hemiya nakene xeleke û belav nakin. Ya ji vê em bersiva pirsiyarokekî dabû wekî me gotî em belav nakin xeleka çînkî eger eştiyek bin ne muhîm e yanî cara gotî xeleke nefsê belav keyne ve û bîne xwar û wekî zanî jî Me bers harîkariya gelek gelek kesa kir yanî zêde zêde gelek ji wan hemar ne her ne mişkile ne jî bes hema biçekên daxivna nusîheta me dibû gotin hema yê têgehiştîn gelek tiştên wisa jî hatin gelek jî hindek cara me cara sirarî yan jî mişkila kesekî ya hel kirin yan jî hindekî hatîn yan tiştên wisa gelek carê jî ne tiştên bi me hatîn bes wekî me gotî em bi harabter hewla dikin ku xelekên xwe êkê ji êkê cidatir lê bikin xelekên me gelek gelek dikin min dizanim yanî bes bi êk ji êkê çi hewla dikin ku cidatir lê bikin gelek carê jî eger hiştê êk jî bin Li mihawra kêm şêwekî cîwaztir bêjîn. Eger carekê mişkilek bo min çêbû min neviya hîn belav kin. Wisa dirist e? Ekîd dirist e. Bo çi ne dirist e? Hema mişkila te her çi bîtin wextê em demê mişkilekê çareser kin yan tiştekê wisa dibêjîn em xwe pisyar ji wî kesî kin ka te vê dikey ne xeleke yan ne. Pisyara min ew e bernameyê we çend ciha heye yan jî hindek televîzyona da dihête ser an li hindek cihên giştî dihête diyarkirin. Wekî me gotî her carê dizivime psîroberên yekî me gotî bername heta nûke bes li ser social internetê tune yanî bes ser internetê em pêşkêş dikin ne li cihê dî înşallah hêdî hêdî rojên pê de wekî me gotî hîviya Xwedê roj bo rojê li dî de dê mihalekên pitir lekeyn û pitir li ciha diyarekeyn. Silav Ihsan, baş e bira te gotî pisyarê bikin ser bernameyê vê ca min jî viya bizam ka boçî hemî dema hîn çêdikin bername bi sponseriya ITV Production e. Pisyareka ne meqûl e jî bes min jî got nabêjim. Dayê jî bikin. Rastî pisyar bileks pisyareka meqûl bû. Ya hindê ku em hemî dema çi bername bis bon Super ya YouTube Production ew jî bû hindê ku de xelk ser nav YouTube û kanala YouTube Production de do bibînîtin ku YouTube Production çi ye û ew bername û film film û kurte film YouTube Production de çi dikin hemî ji wan re yên serinçrakêş û bo girêdayî bi jiyanê ve û bi hîvîbûnê û armancên mirovî ve û hedefa ji ber hindê hemî dema em demê çi dikin da xelk baştir tê bigihin û ew nimûne kurte filmên em YouTube Production de çi dikin hemî her ser wana bixwine em keyne film û kurte film wekî jiyana wan a rasteyî lê bikin da pitir tê bigihin û bibînin. Boçî harîkariya wan kurikçe jî nakin yên sera tiştê biçîk cêk vedibin yanî wekî bernameyê bike vîdyo pêk bînî hîn dişin wê çendê wê çendê min fay gehîne gelek kiç û kura û heşê ku dû dikin ewên heşê ku dû dikin û ewên nevîndar jî dê min fay jê bînin. Min gel axivîn hemû vê pisyarê yanî ez dizam ez hez dikim kurtî jî bêjim bes pazom dê her dirêj bit ya yekê em bernameyê vegerîn em muhawlat kîn yanî çareserî û mişkilên xelkî nehêlin û harîkar bîn gel xelkî ne ku zêdetir lê bikeyin û pitir lê bikeyin ya tu dibêjî evînî û hejê kirin ev hemî yanî wekî em nûken bînin rêkên ne dirist hemû dihête kirin hemî rêkên xelet in vêce di çawa çin careka dî ev rêkên ne dirist demê ji yek ve bin yan jî ji êko dû têlin yan jî çekê wisa navbera we de çêbî careka dî muhawela bikeyin van rêkên ne dirist bigehîn yek ve û xirabiyên navbera wan de peyda keyne ve careka dî. Wekî em zanin yanî hejêkirina nû ke hemî yanî em bes axiftin û zeq gurandin eva digel vî axifte ve digel vî axifte ve dî hej bikî yan jî tişekê wisa. Ne ku dî her bêjtî ez hej te dikim vê te bixwazim yan jî tişekê wisa yan jî kiçik dî bêjtî ez hez dikim yan jî ez hej te dikim yan jî tişa. Ev hemî axiftin navbera wan de çêbin. Kesê dirist û hejêkirina rast û dirist ew e demê vê axiftinê dike te rastî ne ku dê axiftinê bêjtin. Axiftinê nabêjin hema dê ser axiftinê dike te rastî hema dê ser biştekî çikê yan jî çi dan xweş bo bikî çikê ket were ez hatî me xwest gîn kiça te hema nabêjte ez hej te dikem van tişta xwe re nabêjtê bêy berî van tişta biket dê rastiya ket ne dê axiftina ket. Ji ber hindek di hizirkê ku em çi car harîkariya van kesan nakeyn nexê em harîkar dikeyn em harîkariya wan dikeyn yanî em şîreta li dikeyn axiftina bo dibêjîn bes axiftina wisa bo dibêjîn ku wî tiştî ji bîr ken serê xwe bîne derê tiştekî yanî tişteke Hezeke wekî hezeke li dev peyda bûy neşim gihan yanî miheşe yêr neyla ku digiheme yê tiştî. Ya dijî wekî tu nizanî gelek kiç û kurên nûke hema taybet taybet li duelê hatîn hema dê bînîn evirkek kurkekî silav silav kiri. Sibaha ya kurker xetî nîne dê çit kurkekî dî silav kiri dê çit gel wî axivit. Du siba ew kurker ser xeyne çit kurkekî dî silav kiri eve bûne sê çar kesek nefsî haletî de nefsî wextî de. Yan jî nefsî tiştî bû kurkê ev kiçikekê silav kir yan jî wî silavê kiçikekê kir. Şeva dîv de ew kiçike xetî ne çi bi silavê kiçikeka dî bikir yan jî çi bi şevekê kiçikek rismekê xwe bifirket û şeva dîv de kiçikeka dî rismekê dî bi xwe firket ew cantir bişoye ya dî bihêlêtin yan ya dî tiştekê wisa navbera van de çêbîtin. Lewma dijme te li vêrê ev elaqe de li destpêkê têhne girêdan ev elaqa te û destpêkê ew peywendî hemî ne dirist in. Vêca dî çawa harîkariya van peywendiya ken careka dî bigihne yek ve bilekis hindî rojeka ev peywendî zêtir xirab bin û nemînin wan baştir e û ew çareserî wan her di wê re de berî ku çi mişkilên mezin çêbin nav vana de. Navbera van kesan de berî ku gihte cihekê wisa yanî gihte mişkileke wisa mezin ku êdî heman yekcarî neşin bê ku dibijin. Ji ber hindê hindî rojeka zûtir ev elaqe di navbera wan de xirab bin bi wan baştir ew çaresertir e. Çînkî ev e cîhana vî zemanî ye wekî min kem bîn zemanê ve lê hatî kurgeke yanî çûyî sê çar kuçika çar pênc kuçika her çavekê li gelekê de avêtin her rojekê zewqê lê de li gelekê avêtin her her yek jî wekî xwe bêje. Yek çi cantir bi şadî her yek ya li cantir bi. Dimhayekî ev xwedê bi xwe yekê ji van her pênca şeşên ku ev çend in ê ev xwedê bi xwe yekê jê girîtin ku jiyana xwe li gel bûn û bûyî nexem ê dî hemî çi lê bên ew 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 mişkîla wan ew ew birgêra wan de dest pê kir. Ji ber hindê ez dijme te demê tiştekî wisa navbera we de çêbît bilakis divêt ew şukurdar bin spasiya xwedê bikin ku ketine xeletiyekek xeletiya wan zî ku hate rastandin. Boçî navê vegerîne? Serkeftî bin. Navê vegerîn yanî çînkî navê kurd hemo yê xweş e û yê basît e hema vegerîn wekî bo gelek cara bo hin tiştê wisa tê yanî kesekî dilhêlana gel kesekî yan hevalakê xwe an jî dostekê xwe an jî mirovekê xwe an jî xêzana xwe an jî ewlê xwe an zarokê xwe an jî tiştekî wisa. Ji ber hindê navê vegerîn yanî tiştekî gelek yanî kurt e û yê xefîf e û yê biçîk e ku bi vegerî te ve bûyê tiştî û zivrî te ve yanî wekî bêjin wekî bêjin vegerî te ve bûyê tiştî ve ew tiştê Destpêkê ji dest yan jî dilhênanek yan jî muşkilek gel hey do careka dî vegerê te ve bo keyfxweşiya xwe. Wek yan zan yanî însan çawa hatiye diristkirin însan wisa hatiye diristkirin baştirîn şêwe yanî çi muşkile çi xeletî û muşkile li dev nînin ji ber hindê demê mezin bît hêdî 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 diçe bît de xelet li dev peyda bûn hêdî hêdî xeletiyeka dî xeletiyeka dî heta xeletiyê mezin ketin û gete cihê wisa yanî xeletiyên gelek gelek mezin bin û nizan di çi ketin ji ber hindê em bêjin ku navê vegerîn de careka dî vegerî te ve Bo wî wextî demê çi mişkîle û xeletî nebin. Demê wextê wextekî wisa demekî bêjin ku çawa kesek şinî ji dayik bîtin vegerî te cihekî wisa ku çi xeletî li def nemîn û xeletên xwe hemiya dirist kete ji ber dê em navê veger me wisa dirist kir. Gelek romanên dijî em şîn jimê bes bo kurtî min viya bêjim. Hez dikim bizanim ev bername hizira kê ye û armanca we lê çi ye. Her tiştek girêdayî bi bernameyê ve divê bizanim. Me bi xerabtir yê digotin çimkî gelek pirsiyarê hatî. Bername li destpêkê yanî wekî tu dizanî Şilo ETV Production ve hate diristkirin. Ji ber dê me çi kirî sponserê ETV Production ev e jî min ji bîr kir berî nûke bêjim. Çimkî li destpêkê wextê min ETV Production dirist kirî ber ew jî kanala min YouTube û Instagramê her duka min film û tiştên baş û fayde û îstîfade tişt wisa têda dirist kirin û belavet kirin. Ji ber hindê carekê kesekî dixwaze harikariyê ji min bikirî gotî ka tu çi harikariyê min filan muşkîla hil gel xêzan jî filan muşkîla navbera xêzana me de çêbûyî. Demê min muhawele kirîn de tişt bo gotîn bo bed bo dirist kirin harîkar bûn gel Piştî gote min ku ew muşkila çareser bû gelek gelek spasiya min kir. Wextê we gotî keyfa min gelek gelek zêde zêde keyfa min hat. Yanî bû min hizireke wisa çêbû bo çi tiştekî wisa dirist nakim ku bide cihê harîkariyê bû gelek kes din yanî gelek kes nû keyên heyn bes nizan dê muşkila xwe bo kê bêjin yan jî harîkariya xwe bigihîne kê. Yan jî ka dê kî hebe hinde nesîhet û wekî hinde nesîhet û şîret û lê bike careke dî aram bîtin yan jî bide ser hişên xwe yan jî dirist bîte ve. Ji ber hindê wextê ew Ev muşkila me çareser kirî û min dirist kirî ez bûme harîkar gelo çendê hem min muhawle kirin me ev ber min piştî çendekî heftiyekî wisa dîv da heftiyekî çend rojeka min ev bername dirist kir ev hizre bû min peyda bû û xwe dixwînim te pişînge çawa çi kiriye ev bername wisa hate dirist kirin her tiştek girêdayî bernameyê ve hizreke û dewa çi kirî hizre kê ye armanca me lê çi ye armanca me lê ew e ku wextek bihêtin Em hemî kes e yanî hindî kesekê nexweşiyek li dev heye kesekê xemek li dev heye armanca me ew e em hemiya girê deyên bername vegerîn ve ku bine harîkar harîkar gel me û harîkariya kesên dilteng û dilnexweş bikin. Wekî tu dizanî hindek admînên vî peycî yan jî hevalên me vî bernameyê hindek ew bi xwe ne ewên mişkîle bû çêbûyî û nexweşî bû çêbûyî. Bes mişkîle û çareseriyên we ya hel bûyî û li gel me ya gotî min did bime harîkar di harîkariyan de kesên dî bikim yên wekî xwe. Ji ber hindê armanca me lê ew e ku çi kesên dildeng û dilnexweş nehêlin hemî kes aram keyn û careka dî bizivin nebe bo keyfxweşiya wan yanî tê bigehînin de rêka nesîheta bi yan şîreta yanî hemî kes hindî kesekê ezam çekê yekî bêjin armanceka bi zehmet e jî bes pa ne dîrê ne şert e çimkî em ê bo wê hedefê kar dikin bo wê armancê kar dikin çi kesên dilteng û dilnexweş nehêlin û hemiya girê deyên bername vegerîn ve ku ew jî harîkarî hindekî dibikin her êk harîkariyekî dibikin û wisa cîhanê hemiyê pêk ve keyfxweş keyne ve. Welaw armanca ku armanca ku hedefeka gelek bi zehmet e ji bes bo nedîre hûn dibît nû kendek şiwe bikin ekenê vê axivîn ez xwe jî jê bidek şiwe pê bikîm ekenê bes bo neşerte wextek bihêtin ev tişt emî bide rastî. Bo çî layfî venakey? Care çi tiştê wisa giring nîne em layfî de bêjin yan jî bêne xetî yan jî digel kes kesekî biamîn em her tiştekê giring me hebît yan jî bobetekî bît yan jî çîrokek bît em dirist keyn û belav keyn xelk wisa bînin û baştir e jî. Mesela carekê tiştekî wisa hebû çi bit rojê bêhde yan car care ne ne care jî layfî vekeyn û bêne xetî bi rêka layfî jî. Erê wan kesê tu vîdeo bo firet ke û digel axivî bo vegerîne çi cara tiştê seqet nabêjin yan kêmasî karê te nakin? Nexêr ma dê bo çi tiştekî wisa bêjin? Endî mirov nesîheta li gel kesekî biket yan jî bo kesekî biaxivîtin yan jî şîreta lê biket ma dê bo çi axivneka seqet yan kirêt bêjin? Divê tu la rozan tu ne şert e vêca get rojê bihêta êk tiştekî bêjin de get hesabî hevin yan jî tiştekî wisa. Mirove dê bîte heyvek min mişkîle bo te got. Her car min got te got sibayê xilas bît ma xilas nebî. Destpêkê daxwaza lêborînê dikim her çi kesî wisa rû sala me firek kir yan jî tiştekî wisa got yan jî me caba kesekî nedawît wisa. Çimkî wekî nizam em du sê admînek sê admînên bernameyê de ca her carekê kesek cab detin çi bît ew min negihişt bîtin got bîte yê kesî yan jî tiştekî wisa. Bes bi horopitir yanî ew çi mişkîle ew çi wisa yanî em bo beta bo wan kesa dirist dikeyn em wextê bo firek dikeyn ez ji bîr dikim bêjim ev e min bo firek kir yan jî tiştekî wisa. Çingî Rîsale me çine binî binî Vêca heta careka dî Rîsale me çine binî binî hindekî dî dihêne ser hinde mişkîlên dî yên nî dihên. Ji ber hindî ez xwe nizam dî çawa bêjime we. Weva te firek rî ja dizam ku me va betê dirist kirî min bo firek kir bo jî bes bo ewî caba me neda. Ji ber hindê min jî ya ji bîr kirî caba te demêjime te min da bo firek kirî dirist kirî bes hişta cewab neda. Lema ez dil daxwaza lêbûnê ji hemî kesê dikem dûmeyekê ji dî bêjime ve yanî dil daxwaza lêbûnê ji hemî kesê wisa dikem hindî kesekî wisa yanî bo me firek kirî me negehişt bî caba Rîsalê bidin yan jî tiştekî wisa Me negehişt bî bo bêjîn yan jî bêjînê ku me bo firê kiriye ve çimkî rîsale xir çine binî wek hîn dizanin roj bi rojê mişkîlên xelkî yanî gelek gelek dihên roj bi rojê bername pitir berbalafet bîtin û gelek gelek pitir kes dibînin ji ber hindê gelek zêde zêde rîsale tên bîte cî hindê ku em texîr caba xelkî bidin yanî gelek mişkîle zêde bin heta hinde cora jî dibît ji bîr keyn cab bidin ji ber hindê ez sîr dikem yanî cima her her gaveka tiştekî wisa çêbû Hîn me bibirin û daxwaza lê birin careke dî me bin. Bes înşallah me hetê mihawara keyn hêdî hêdî van mişkîla û çareserî hemiya nehêlîn. Ez dibêjim pisyar hemî ev e bûn ema. Hindekê dî gelekên dî yên hatîn bêjin de ez xweş û serkeftî bî û Xwedê harîkar bîtin me çi pisyarînin û tiştên wisa yê hatîn ez ji dil daxwaza lêborînê jî ji wan hemiya jî dikim. Ew pisyarên dubare jî fire kirin min bes eve jê girtin evên yekê yek jî yekê cêwaztir da pitir vîdyo gelek dirêj nebîtin û evên dest xweşî jî me kirî ji dil sipasî û hemiya jî min çi pisyarê dibe jî belav min çaxine dibe jî belav nekirin çimkî me bi tenê diya bersiva pisyara deyîn. Ji dil ji dil spasî hemî hevala dikim û ji dil spasî hemî kesa dikim hindî kesekê pisyara xwe fire kirî an jî hindî kesekê beşdarî di vê pisyar û bersiva de kirî. Careka di jî dibêjim Xwedê digel we hemiya bitin û bi xatira we û çavarê bobet û xelekên nî bin û înşala roja di bê de duhatuyê vegerîn de dê min halekên guharînên master peyda kî nav civakî de û harîkar bin gel gelek kesên di bi xatira we û bextewer.